Navcîtiya Rûsya neçû serî. Şerê di navbera Asayîşa Rojavayê Kurdistanê û Grûpa Berevaniya Niştimanî Dîfaa El Wetenî li taxa Tey bi dawî nekir. Ehmed Bekrî yê 33 salî yek ji çar kesan e ku îro ji ber guleyên bê ser û ber li navenda Qamişlo birîndar dibe. Guleya di nav laşê wî de jî tê derxistin. Ez li kar bûm. Li pişt ereboka xwe bûm. Ji nişkê ve min dît gule li lingê min ket. Piştî ku min dengê wê kir. Ez rakirim nexweşxaneyê û niha ez baş im. Îro sê kes giyan nexweşxana Rehmê. Yek jê ji devê derî derbas nebû bi rastî çû. Ê di dua jî xortekî 14, 15 salî bû. Derb sînga xwe dixwaribû ew wefat bû jiyana xwe ji dest da. Ê siya emrê 33 sal bi navê Ehmed ana min emeliyata yî xelas kir. Mermê nigê yî rastê ketibû. Şike hestî wî şikestibû. Me mermê ji nigê yî derxist û me jê sîx jî siwar kirin. Rewşa yana baş e. Heya niha li gor amarên nexweşxaneyên Qamişlo sê kesan ji ber şer jiyana xwe ji dest dane. Dê û xwişkin, metik û xaltîkin dîsan avêtin ser qurbaniyan. Hevjîna ciwan xwe bi reş girêdaye û hevjînê xwe Xalid Hacî yê ku ji ber êrîşa Dîfaa El Wetenî şeva sêşemê şehîd ketibû bi axê dispêre. Rêveberiya Xweser daxwaz ji Rûsya dike Dîfaa El Wetenî li Qamişlo nehêle. Lê li ser vê daxwaziya rêveberiyê li hev nekirin. Plankirî bû armanca wêna jî ji xwe wek hûn zanin tevlihevî li bajarê Qamişlo û gotî li derdorê Qamişlo were kirin. Girêdanê wêna bi siyaseta giştî a ku Sûriye ve tê meşandin. Niha rewşa me heta niha jî tiştê ku tên kirin di deqatê helo de hê aramî çênebûye. Tê îtîfaqiyên bijin bengehîn çênebûye. Tenê tiştê ku em dixwazin ev pirsgirêka ku rastî jî pirsgirêk e. Yanî pirsgirêka de em bijin hebûna Dîfaa El Wetenî di hera tey de wek pirsgirêkeke mezin e. Berevaniya Niştimanî grûpeke çekdarî ya ser bi hikûmeta Sûriyê ve ye. Sala 2013 hat damezrandin û li taxa Tey ya Erebnişîn li Qamişlo bicî dibe. Beriya niha jî çend caran şer û pevçûn di navbera wê û rêveberiya xwe ser de derketiye. Cadeya sereke ya Wehdê di naverasta bajarê Qamişlo de ku dibe nav taxa Tey bûye bereyeke şer. Li vir di navbera her du aliyan de Rêveberiya Xweser û Dîfaa El Wetenî şer bi giranî berdewam dike û agirbest hatiye binpêkirin. Vîvyan Fettah, Rûdaw, Qamişlo.